شوپینر گهدار و تماشاوان me هم بخیر هاتن وشانان me ez Behice Feride Demir hevala min rojdaya şikri Berlinî em li ser navên weşanên kovara Zaremayê ji wera bernameyekî me amade kir em vê gavê li ser wî qise bikin. Di destpêkê de dixwazim tiştekî bêjim erdhejek û şeşê Sibatê de li Kurdistanê qewimî bi deh hezaran mirovên me jiyana xweşdestan û çûn ber rehma Xwedê kesên ku jiyana xweşdestan ji wan re rehmê dixwazim mayiyan re jî sebr û teamûlê û hêvî dikim cardin karesetekî dinê bi ser me û welatê me re bi vî bilançoyê derbas nebe. Carekî din em li pêşberî we ne li ser mijarekî aktûel an jî taybet em dixwazin bi we re çendin fikrê xwe bînin ziman helbet ev fikranîn ne tiştekî pir em bêjin jeneral e yanî gelemperî ye. Fikrê me ye rastî ne rastî aktûelîtî ne aktûelîtî dî li gor me ye. Mijara me netewperwerî ye. Em dixwazin li ser vê çend tişta bêjin. Ew mijara ku ji hemû gelên cîhanê re bûye destkeftî, serkeftin an jî qezencên mezin ji me re werbiye tişt tabûyekî werbiye tiştekî qedexe ji her kesî tişta ku ji her kesî re helal ji me re viye heram em jî dixwazin vê tiştê eşkere bikin ka netewperwerî çi ye çima Kurd xwe jê dûr didin çima li ber çavê Kurda hatiye reşkirin û ji Kurda re netewperwerî hewce ye an hewce nîne yan jî çi tîne çi dibe em dixwazin hevkî li ser vîya qise bikin lema di rojevê de ye jî di Newrozê de ji carekî din hevkî kuş bû a duyemîn jî ev çend salên dawînê di Kurdistanê de daxwaz an ji rexne an jî em bêjin hinek doneyên ku ji bona rastkirina jî sererastkirina netewperweriyê gelek ber biçavin em jî dixwazin du jinên Kurd wek bi gotinên xwe bi nêrînên xwe vê mijarê ji xwe re li gorî xwe zelal bikin. Nêvana min an jî hevala min rojdaya şîk wê di derbarê vê mijarê de ji me re nêrînên xwe bîne ziman. Ez dixwazim carekî din bêjim roja te bi xêr hatî weşanan me te selav dikim serçavê te neyşê. Rojda me dîsa dirêj kir lê ez derbasî pirsê bibim. Ez dixwazim ji te hevekî destpêkê de wêneya dunyayê yani vîzyona dunyayê hîn bibim. Gel tu ji wekî ji jenerasyona nû em jî hevala me em bêjin ji jenerasyona nû gelo tu wek nivîskarekî wergerekî tu vê sed sala modern çawa dibînî yani jî bi te em ber bî ku terin bi tevahî yani jiyan yan Kurd em ber bî sed salekî çawa diçin tu dikarî ji me re hevkî di derbarê vêya de tiştekî kurtê çirûkekî bînî ziman. Ya tiştekî wiha heye dema ku te destpêkê de destpêk kir Behîce Xan te gotiye ku mesela gelo netewperwerî ji bo me Kurdan lazim e ne lazim e yan jî netewperwerî çi ye destpêkê de divê ev yeka bêgotin dema ku em dibêjin me Kurdan em behsa embûnekî dikin em dibêjin em û paşê jî em dibêjin Kurd ji xwe neteweyek heye yani neteweyek heye wê re jî em dibên Kurd ji ber ku Kurdbûn navê nîjadekî nîne nîjad ji xwe tiştekî din e û em behsa hin mirov hene qomek heye wê re dibêjin Kurd em jî xwe re dibêjin Kurd ji ber wê hejî eva neteweya me ye heye lê ev neteweya bi awayekî polîtîk çiqasî bi çi awayî bi kîjan hêmayan ji bo me hatiye birêxistinkirin yan bi zanetî dijmintiya vê yekî hatiye kirin meseleya me ev e bi rastî bêm serpirsa te ji bo vê serdemê jî problemên me yên netewetî êtir girêdayê problemên me yên başvemayînê ne yani vê serdemê de gelemperiya milletan gelemperiya neteweyan mijara xwe na problema xwe na netewebûnê bi awayekî çareserkirinê ji xwe û êdî encamên wê yên rojane normalize bûne ji ber vêya jî êdî ev yeka ji rojeva wan derketiye hewce nake ku Fransîzek rûnê û rojana derheqa Fransîzbûnê biaxive yan jî Almanek derheqa Almanbûnê biaxive ji ber ku êdî ev ji bo wan mijareka pir derveyî trendan e ji ber ku hewceya wan tune ye mirov çima derheqa
tiştan da daxile ji ber ku hewciya meriva ji bo wan tiştan heye. Yani ew mijara ji bo kî vekirî be kî hêjî ew hewcedariya xwe bi cih neanîbe ew kesa mecbûr e ku derheqa wê mijarê de hêjî biaxive. Ya me ev e ez serdema ku anha em tê de dijîn jî ez bi rastî hem hêla civakî hem ya şexsî da encamên paşvemayîna netewetiya me Kurdan dibînim hes dikim rojane. Yani ev mixabin ne mijareka wisa ku meriv ser ra derbas be. Meriv bêje ku بله. me devra netewebûnê da neteweya xwe saz kir, birêxistin kir, yan ji me nekir, ev yek nebû, lê êdî tişte nake. Êdî ev ne meseleyeka trendî ye, êdî ne hewceyê ji ber wêya jî em vêya derbas bibin. Mixabin tiştekî wisa tune ye. Wek niha navê nayê bîra min nivîskarek dibêje ku netewetî dibe nexweşiya zarokatiyê ye. Dema meriv zarok dibe hin nexweşî hene bi taybetî divê meriv wek zarok wan nexweşiyan derbas bike. Gel ku meriv wan nexweşiyan derbas neke, paşê meriv bê hejdê bîst sal ya ku ew nexweşiyan meriv carden derbas kir lê ev car meriv pir giran derbas dike. Me ew بله. nexweşî zarokatiya xwe da derbas nekiriye, ew nexweşî bi me re bîye derd. Anha em mecbûrin êdî wîya derbas bikin. Yani em mecbûrin rabin cardin derheqa vê mijarê de biaxivin û vê mijarê bijîn xwe re normalize bikin da ku kesek ji me dipirse dibêje tu ji ku derî dema ku em dibêjin ez ji Kurdistanê me ev yeke nebe sedema bobelatekî. بله روجدا از دخوازم تشتکی دوردا بیجم دبت تو جی yani tabii mebim nevi ez nizanım. Yani gelo çima ev mijar an em bijin ev bey liber çavi kurda hat reşkirini yani kendi ev mijar hat reşkirini yani kurçaktı jivi peyvan netev perveriye un em bijin netev dürketin yani kiva başku hat ya tişteki hundurine ya ji derva hatiye tutkare ji mera hevki bali bikşni servan sedema. Bi rastî wek tu jî dizanî paşxaneya min ne awqasî paşxaneyeka ku dîrokî ye yani ez min dîrok nexwendiye û ez nikarim bawayekî dîrokî sal bi sal çawa siyaseta Kurdan ya major ya mainstream gotina xwe vebêja xwe guhert ev yeka nav Kurdan da bi gelemper kir ya nikarim bêjim lê ez dibêjim ku yani ez bibînim ku rast çavdêriya min ew e ku ti nifşa beriya me ya me mezintir da tişteka wiha hebû. Meseleya nasnameyê ew ez zû ne xwe re nedikirine mijar gelek caran ji ber ku wan ji xwe gundan mezin bibûn, zimanê kurman jî mezin bibûn û rabûn rûniştandina wan bibe newek kurdewarî bû. Ji ber wêya jî ji bo wan tiştek wiha hebû kurdbûneka yan jî nasnameyeka sirûşî ji xwe hebû. Ji bo wan di asta şexsî da ne epas problemek bû yan jî ne epas rojevê de bû. Ev Kurdin ne Kurdin Kurdbûn çi ye çi nîne filan û bêvan. Lê meseleya neteweyî de jî gelek zêde bin bandora tevgerên sosyalîst da bûn. Ji ber wêya jî bo wan hêsantir dihat ku bibêjin ya ji xwe ev tiştekî paşverûtî ye ev ya hiç behsayê nekir ne mesele ne ev e mesele ev e ku em ser meseleya çînî bisekinin. Ji bo nifşa min xwe ya ku ez dibînim hem em êdî gundan mezin nebûn nav ew jiyana kurdewarî da mezin nebûn hem aliyê jiyana normal ya rojane da meseleya nasnameyê meseleya rabûn rûniştandin çand ziman van tiştan da em mecbûrin bi awayekî bizane bi hemdî xwe biryaran bidin yek aliyekî neteweyê meseleya nasnameyê aliyê din ve aliyê polîtîk fa yani xwe aîdî çi hîstikî yani tu ji ku derî nasnameya te çi ye tu aîdî kîjan miletî vê meseleyê de jî siyaseta major ya Kurdan bi taybetî mijar epas berbelavtir kir ku wekî tevahiya cîhanê da ji ber ku milletên din êdî ev meseleya derbas kirine min destpêkî de jî gotê ji ber ku milletên din ji xwe sed salî beriya vêya bûn dewlet netewetiya xwe ji xwe ava kirin nasnameyeka wan heye pasaporteka wan heye bêrîka her kesekî
عملاتي وان زماني وان هي هرچی وان هي ادینه حوجه وی مسئله باخر و چند پوپولر دا ادی اف مسئله در حق وی مسئله در خبر دا چکی not cool it's not cool you know yani devlet der حق وی نه جبر کنه چکی cool و سیاست ماجور یا کردان جی با اوای کی اف یکا ناف کردان خدا پر با اوای کی هسان بربلافتر کر تشتکی و هابو مثلا herkes dikare bebe millet ev millet xwe Türkiye, Alman, İngiliz. Demek o Kürt dibêje ez Kürdim ew dibe ilkel milliyetçi. Yani hemû kesendin ne ilkelin bi tenê Kürt ilkelin. û ev yeka cardin bi fikra min heke hemû aliyewên polîtîk çima ev gotina bi rastî ez hate berbelav kir ew tiştekî din e aliyê wî ez bêjim ku çima nav millet da ev qasî zêde bi cih kir inferior complex. Yani kompleksa xwe biçûk dîtinê. Dibêje ku mafê min tune ye ez xwe wekî xwe bi nav bikim û bibêjim ku herkes çawa ez jî wisa. Yani bi belavbûna Sovyetê heyan niha 35 devletên nû hatin ava kirin û van milletana xwe her tim wekî millet wekî netewe bi nav kirin anha Ukraynî her dera dünyayê wekî Ukraynî xwe bi nav dikin herkes ji vê yekê re rêz dikin lê demek ku Kurd dibêje ku ez Kurdim û ez ji Kurdistanê hatime û wekî her kesekî din mafê min heye ku ez bibim xwediyê dewleta Kurdan, pasaporta Kurdan, zimanê Kurdan û dibêje ku ev dewra derbas bû. Çima tu vê aşxwar dixî mijar? Ev dewra ji bo kesên ku ji xwe ev serdema derbas kirin ev hewcedariya xwe cîhanîn derbas bû. Ji bo me derbas nebû ji ber ku me eva hiç nejiya. Eva me da wek kompleksek na wek milletek em her roj cardin dibînin ku hewcedariya me ji bo vê yekê heye. û dema tiştek ev qasî eşkere nav nifşên ciwan da nav hin kesan da bawekî eşkeretî ev yeka tê gotin wek Nevrozê da me dîtin mirov dibêjin. Yani tekiliye de navbera netewperwerî û netew û dewletê de en direktin biyat yani werna yani tu evekî avan hersê tişî hev dûr nînin yani merû nikare hersiya bê hev bîne cem hev werna. Yani wiha ev mesela ki dîsa serê xwe girê dide pênaseya mina netewetî çi yani ez kîjan pênaseya netewetî bawer dikim belkî tê wê derê bi rastî bi hev ez bêjim ku tiş derketine pêşî bi hev pênaseyên netewetî derketine pêşî yek dişibe netewetiya di avakirina dewleta Tirkan de ji mesela pênaseyekî yasaya wan da anayasayê da pênaseyeka netewetiyeka modern tê kirin lê di refleksên dewletê yên rojane da tiştekî wiha heye netewetî çi ye? Xwîna hevpar gal û pîrên beriya we hatine yên ku pir mezin pir maqûl û xwîneka maqûl û nijadek yani xwe girê didin nijadekî lê heynî wiya pênaseyeka dina netewetî heye ew jî pênaseyeka polîsentrîk e yani dibêje ku li gorî şert û merdên aniha hewcedariyên hevpar nasnameyên hevpar dîroka hevpar bîra hevpar û berjewendiyên bi taybetî berjewendiyên polîtîk û aboriyên hevpar mirovan dike neteweyek. Dema ku mirov çima netewetî û dewlet direkt bi hev re girêdaye li gor fikra min bi taybet cîkî wekî rojhilata navî dema ku dewleta te tune be tu ji xwe van hevpariyan nikarî bi rêxistin bikî bi hev re. Aniha li Bakurê Kurdistanê du Kurd nikarin bi dilrehetî li kafeyekî Rûnê biaxivin. Dev ji vêya yani dev ji vê tiştî berde ez tu em du jinên Kurd aniha Kurdistanê bibêjin ku em bi hev re dikanekî vekin bêj em nikarin bikin.
Yani divê destê dewletê li ser vê mijarî jî hebe. Ev qas xwe ye. Dema ku tu nikaribî netewîtiya xwe birêxistin bikî, hewcedariya te çi heye? Sînoran heye, artêşa te xwe heye. Dema ku tu behsa aboriya hevkar dikî, ji bo aboriya te ve ji bo ku tu bînî çavkaniyên xwe yên wê coğrafyayê bikar bînî, tu mecbûrî ku ser xaka xwe, ser axa xwe xwedî kontrol bî. Gava ev tu ji vêya tu dikarî çawa bi dest bixî, vêya ji biriya dewletekî dikarî bi dest bixî. Ji ber vêya jî netewebûn, yani dewlet encama netewebûnê ye. Vana dîrek bi hevdirê girêdayî ne. Tiştekî wiha tune ye mixabin. Yani bila Kurd wekî parçeyekî Îranê, parçeyekî Tirkiye, parçeyekî Sûriyeyê bêjin ku em jî mirovên başin, em ê hemû dinyayê azad bikin, yani hûn nikarin hê sînorê xwe kontrol bikin. Devleta Tirk nava mala we de we dikuje, hûn radibin dibêjin ku kiniyoruz. Yani wisa nabe, divê tu bikarî xwe biparêzî, ne wisa? Ji bo wê jî dewlet mixabin. Belê. Rojda te jî nav pirsa xwe re derbat kir, ez cardim têxin bîra te wek pirsekî ji belkî em tor bikim. Yani ev salên dawî bi taybetî salên dawî ahan îsal jî wek hinek kes em bêjin derdor, akademisyen, rojnamevan, rewşenbir yan siyasetmedar yan ji hêzên siyasî dibêjin pêlekî netewperwerane di Kurdistanê de hey tere binî digre yan jî binî girtiye bingeha wî heye û hey tere bi qirneyên em bêjin nû dibêjin ya binav dikin X, Y, Z filan bêvan û li Kurdistanê jî dibêjin yani bîna yan ji dengê pêlekî ciwan netewperwer û netewhestê. Biya te jî yani ev yani dîtinekî yan jî em bêjin doneyên vîya çiqar rastin rastî ev dengê ku tê rast e yani yan jî çima ev ciwan hewcetî bi vî tiştê dibînin piştî aqasa demekî du dirêj. Ya rastî ez xwe jî demeka dirêje êdî ez karim bêjim ku ez nikarim biçim Kurdistanê bêm lê heke ku li Kurdistanê nava milyonan mirovan da tenê li gundekî bajarekî malekî da ciwanek hebe û ew ciwana jî lazimiya neteweya Kurd, lazimiya hebûna Kurdistanê bawer bike ev pir girîng e û ev tiştekî gelekî maqûl e û hemû kesên ku rastî jî bi dilpakî dibêjin ku dilê me dişewite û rewşa Kurdistanê û hemû ew şehîdên me, hemû ew xwîna heyana hate hirşandin, rijandin, em ji bo wêya dişewitin, ew hemû kesana bi fikra min neçarin ku hewl bidin vê rûskê geştir bikin. Ev yek. Lê çi qasê rastî jî netewperwerî awayekî rêk û pêk çi qasî hate birêxistinkirin yan jî ev kesana rastî jî pêleka wiha heye tune ye vêya nizanim. Ya ku ez dizanim ew e ku hewcedariyeka mezin heye. Hewcedariyeka mezin heye ji ber ku netewperwerî ji xwe rabûn e. Ji xwe rabûn. Yani tu kar dikî, dixebitî, di têkoçî ji bo xwe, ji bo berjewendiyên xwe. Çima reaksiyoneka bi vî awayî heye? Ji ber ku siyaseta major ya Kurdan bi taybet van 15-20 salên dawî cardin û cardin me nîşan da ku em bi rastî hêza xwe ji bo fantaziyên kom û komîkên biçûk xerc dikin. Gelek ciwanan gotin ku sekine derdê min mezintir hene. Beriya ku ez ji bo ekolojiyê, ji bo veganîzmê, ji bo nizam çû û çû biçim û bêm kuştin, ez divê mecbûrim serî da bibim xwediyê malekî, mala xwe ava bikim. Yani devleta xwe ava bikim. Meriv heya mala meriva tune be, yani hûn jî zanin ew Maslow serî de divê ewleviya te hebe, xaniyekî te hebe tu serê xwedî hindir. Ev xanî ji bo milletekî dewletek e. Başê dibêje ku divê nav cemaeta te de, nav ciyê te de navekî te hebe. Bikar bibêjî nizam ez rojda ez terzî me
ez behîce ez nizanim aşivanım falan û bêvan dersa bû ku mirovên din te bi vê yekê nas bikin bi nav civakê da tiştekî ve kêr bêyî û navekî te heve ji bo rû ya ev nava jî netewe ye û ciwanên bi fikra min an jî çavdêriya min jenerasyona nû ya Kurda bi çavê serê xwe ev yeka dît bi gotinên mezin va bi hêviyên bik û vala va bi dirûşmên bi sloganên bêwate va ev îşa naçe serî û ev yeka dîtin ku rastî ji xwexapandineke meriv bê mal ve yanî bê dewlet ve bê xweyî xwedan de meriv bikeve pey gotin û îdeolojiyên ku êdî em bêjin ku ji bo me rastî jî de asteka din danin. Yani belkî ji bo milletên anha problemên wan bi vî rengî tune ye derheqa ekolojiyê de axaftin, derheqa global warming, dünya germ dibe filan bêvandan yegan de axaftin li gor xwe wateyeka wê heye lê nifşa nû dîtin ku dewlet ger ku bixwaze dikeve nava mala me dikuje me rezîl dike me davêje nava soka û em jî nikarin xwe biparêzin û Kurdbûn her roj ku diçe dihale bêtir dihale û em mecbûrin li hemberî vê refleksekî nîşan bidin ya ku ez tenê dawî bo vê pirsa te Behîcexan bidim ev yeke tekane hêvî û daxwaziya min ev e ku ez hêvî dikim ku ev ciwanên ku li hemberî van bûyerana reaksiyoneka neteweyî didin bikaribin bi awayekî aqilane ne refleksîv aqilane xwe biparêzin xwe birêxistin bikin xwe îfade bikin ji bo doza xwe bixebitin ji ber ku em dizanin ku bertekên refleksîv bûye ve de di nav sînorên kesên li hemberî te kesên dijmintiya te dikin digire ji bo ku meriv pêş ve here dibe mecbûrê meriv ku xwe ji refleksîvbûnê derxe yanî meriv bingeha xwe Yani çi bike yani meriv bingeha xwe gotinên xwe daxwazên xwe li gorî kesên dijberî me amade nekir bû nimûne Tony Morris'in gotineka wê pir xweş e pir kêfan pê re tê Tony Morris'in dibêje ku problema mezintirîn ji bo milletên bindest ev e ku dibêje çaxekî hin dijminan wan re gotiye ku hûn tune nin wana jî sed sala xwe diperitin dibêjin em hene em hene em hene dema ku min ev gotina Tony Morris'inê xwe min got qey Kurd nas kirine de heqa Kurdan de gotiye mesela ji bo çanda major ya Kurdan bakur ez bêjim ku ev tiştekî refleksîv e em hene em ha em hene okey baş e bavê birayê hûn hene ji xwe kes ji ber ku hûn tune ne nabêje hûn tune ne ji ber ku wekî netewe wekî hês wekî polîtîk ve xwe birêxistin nekiriye destê wê da dewleta we çanda we artêşa we aboriya we tune ye ji ber ya berçavê wan hûn tune ne ji bo vêya ji sibê heyayêwer di slogan cî bavê jî bêje ez heme hene tu xwe diperitinî bi rastî aynı wek vêya mesela ev ciwanana ji wan re tê gotin dibêje ku işte netewetî ilkele ilkel milliyetçilik diperitinî min dibêjin nan ne ilkele ilkele ez mirovim mirov ji xwe cûreyekî ilkele yani tamam ilkele yani işte Türkî ilkele lê ilkela min e ilkela min e hewceya min vêya heye ez vêya dixwazim û diparêzim ew qas ne hewceyê li hemberî vêya xwe biperîtin yan jî ka nizanim madem hûn ew qas zêde dixwazin rabin biçin nizam dewletê ra hûn ji tekhildin şerbin bi aqilane bifikire bi rastî ji ev aqilane ye ne aqilane ye anha zaten ji bo vêya heye an tune ye heke refleksîv bî te bitane serê xwe wekî hin partî komik momikên êdî herkes dizane ku bi destê dewleta Tirkan hatin avakirin wan ên sernavê çepgeriyê zarokên Kurdan dibin lê dinêr dibêje nizam kîjan partiyê hanîn esen yurtê bombek havîte Qereqolê lê dinêr du keçikên hejde salî kirine dibêjî yani bi bombeya avêtina Qereqolekî du keçikên hejde salî bi rastî jî tiştekî aqilane ye gelo hineka bizanetî xwast van kesan bidin ku çi din virda armancek hebûn wisa êdî herkes vê yekê dizane wek wêya mesela neyne gaza Tirkesî ne wernê gaza dewleta Tirkan ne wernê gaza
Kurdin din ne negaza tu aliye ki tene ba aqlane fikrin bejun ku jibo me çi lazım em bi çi awayı dikarin nav milleti xuda xu ifade bikin em dikarin piçkiriya milleti xu qezenç bikin em dikarin bi milleti xu ra nav wan da bi hevra mezin bin jibo ve berjewendiya xu kar bikin di vir da belki pirsate hebe tu berdevam bik ez naxwazim dirêj ku bile Hani tiştekî bêjim Rojda can belkî te jî xwendibê ez nizanim Cemal Nebez di wî pirtûka berhema xwe ya bêhempa da balê dikişîne ser tiştekî pê ku ez pirsa xwe temam bikim divê netewperwerî çaxtî ji Kurdistanê hat rakirinê balê dikişîne ser wî û divê dişûna ya da çi hatiye bicîkirinê li Kurdistanê û dîrokekî dide dîroka işte 1900 piştî 18 falan bêve divê pê ku netewperweriyê li ber çavê Kurda yan jî di rojeva Kurda da şêlû bikin dişûna wî de çend hev tiştên mînor hatin bicîkirin muxtariyet em bêjin xwe birêvebirin xweserî nizam yan jî hemwelatiyên yani emwelatiyê wek hev falan bêvan divê van tiştana zaten ne tiştên kurdewarin yani ji dînamîkên Kurdistanê derneketine ji derve de dibêjin ya Tirkî dibêjin îthal hatine kirine nav Kurda îja tiştekî bala me kişan divî Newrozê de nizam te jî dîtin yani çend hev nûçe derketin işte derbarê netewperweriya Kurdî da Kurmanca da bana pir tehlikelîne işte nizam dişibin naziya nizam dişibin çi bana falan pişta li piş wan ve heye Armanca wan da ve heye var bobilatên berbelav lê bobilatên tuj derketin ortê îja tişta yani wek trajikomîk dibêjin ya yani hîna tiştekî ji tune Kurdî feqîr wekî te got ya hîna hebûn û nebûna xwe ji xwe ra dixwazin îspat bikin lê gava mijartê netewperweriya Kurd çav goy herkesî ve dibe yani tîk dibe dibe temam ya çima qasa ji netewperweriya Kurda ditirsin yani tu neve bile ji siya wî ditirsin sebep çi yani ev pê pêşîgirtine ya ji rastî armancekî din heye yani çima ditirsin ji netewperweriya Kurd gelin ya bihîce vê navberê tiştê ku hebêjim mesela dema ku ew ciwanan wêneyê wan Newrozê de belav bûn ser ala Kurdistan ala rengîn wêneyên Xazî Mihemed yani ji bo me rastî jî şanaziyek rastî ji Bakurî piştî ev qas dek dolaban piştî ku ev qas dijmintiya Kurdbûnê neteweya Kurdistanê hat vekirin çi destê dewletê çi destê me xwe yani ez bêjim me nêj me nizanim êdî yani çün kesê li ser navê me hate kirin têkirin ev yeka dîsa jî dîtina vê wêneyî baş bû bo min ez bawer dikim bu gelek kesên din jî wiha bû lê vir de tiştek ku piştî yani bertekên van wêneyan hat dayîn yekem car gerdin ev yeka hate bîra min mesela nav Tirkan da dema ku kiniyê hêzeke nû tevgereke nû dexwazeke nû rabe dewleta Tirk dibêje diş mîhraklar dibêje ya diş mîhraklar yani dibêje ku eslê xwe da milletê me baş e hemû meqbûl e bin destê me de em çi dixwazin wisa dike lê ev kesên ku serê xwe radikin wana dişin derve hatine wana ne ji me ne dibêje mesela dît ku mesela refleksên divaka Kurdan ez ê bêjim êdî û siyaseta Kurdan ya major û ya Tirkan qasî cêwî ye hevdî ye wek hevdî ye wana jî yekser gotin ku yani diş mîhraklar vana kîne çiwan de kî hene filan û bêvan ji bo ku merivek nebîne hewdedariya Kurdan ya netewetiyê û ji bo ku meriv têkiliya pêwendiya Kurdan ya ala rengîn û Xazî Mihemed nebîne yan divê meriv astî jî kor be yan jî divê niyeta meriva dilê meriva diqatme yani ne mümkün e ku meriv yekser din vê da bigere bêje diş mîhraklar kîne gelo vê meseleyê de meriv dikare têne bêje jî Bakur pir baş evê dikişîn başûr yani diş mîrak îro gune başûr ji xwe ew jî ji xwe refleksa duyem ya ku cêwiyê siyaseta Tirkan e mesela siyaseta Tirkan de ji wisa ye yan divê berê Kemal Atatürk e û yên Kemalîst hebûn û yên paşverû hebûn û niha jî mesela yên Erdoganîst û yên Kemalîst hene
dema ku kesek şaşiyeka Erdoğanistan da beje yeniden direkt beje ku bunu hadi beje leyin Erdoğan Kemalist vaha bun. Her vaha dema ku em bahsa neteperveri edikin. Bahsa Kurdubuni xo buna xo dikin ekser de bejin hine gücü rexneyan barzani bikin. Ya yani ne mecburum. Yani ji bo ku ez şaşiyate bejim ez ne mecburum derheqa şaşiyên cinarê te beşkeberdim. Yani bê cinarê te jî ez dikarim kêmasiyên te şaşiyên te bêjim. Her wiha Bakur parçeyê mezintirîn yê Kurdistanê ye. Van kesan em jî tevra em bakurî ne hemû refleksên me yên polîtîk, hemû zanîna me, çavdêriyên me li gor siyaseta major ya Bakur çêbûye êkhatiye û dema ku em daxivin bi awayekî sirûçî em êtir rexneya siyaseta major ya Bakurê dikin. Çîk pir normal e. Lê dema ku em rexneya vê siyasetê dikin ev nayê wê wateyê ku em dîrek îcar cidînin bi siyaseta aliyê başûr ve xwe girê didin an cî wêya hez dikin an cî wêya diparêzin gelek ji me ez xwe ji nav da nizanim nas nakim ez wekî prensîp dixwazim bawer bikim ku em milletek wek Kurd çar pênc parçe ne ez dixwazim vêya bawer bikim lê ev tenê daxwaziya min e dawiyê da lê yekê jî qebûl dikim ku piştû dabeşbûna salan bi sed salan em êdî hevdû cihê bûne ciherengî ketine navbera me bi rastî ez siyaseta wî alî jî hiç nizanim yani yani çewtî di vir da ye rojete jî bal kişand yani em bêjin qadî hemû rêberên di dîroka modern da yani rêberîtî ji civakê re kirine yê netewê ne yani yê malê bavê kesînê ne yeman ne ya ne yekî yani dijminatiya wî jî nabe ya herkes dijminatiya da jî tiştekî girîng heye biborînim gotina te birî dijminatiya te tiştekî girîng heye meriv nav mala xwe da nav sînorên neteweperweriyê de netewê da mecbûr e divê rexneya xwe bike serokên xwe bike cemaetên xwe bike û meriv mecbûr e dijminê xwe jî red bike navbera van de ferq heye yani di bir de ez bi nezanî heye yani çer nezanî heye rojdecan yani mesela em bêjin al bixwe û portreyên bu al zaten em bêjin yê sed salene yani sed sal berê hatine avakirin çêkirin û sed sal berê ew kesana jiyane yani qasî li Rojhilatê Kurdistanê ye em bêjin al bi destê xwe bûnê hat çêkirin yani em bêjin Şêx Saîd Rıza yedinê gişti yani vana rêberî gelin ne dibinî de em bêjin ala min û te yan yekê din daye di vir de ez bim nezanî kî yani zanistê heye ku neşopandina dîrokê heye heger yek bixûne bibîne û dizane kîj ku tê çi hatiye û çi dixwaze mixabin ev niha tiştekî wiha heye nifşa nû nav Kurdan da ala rengîn wek ala barzanî bi nav dike ev şermeka zef girane yani boxtanê jî biborînin rojda zaten heger vekin manifesto yani manifesto avakirina xwe bûnê bixûnin wê di wir da bibînin al çer hatiye çêkirin û kî çêkiriye û çer jiyaye jan dîrokî de hatiye çêkirin yani çiqasî başê barzaniyê anha behsê dikin û rastî tişta ku gelekî bala min dikişîne dema ku behsa di şexsê barzanî da dema ku behsa vê mijarî dikin ez hemû kesên ku yani wek me nafikirin lê heke ku vê bernameyê guhdarî dikin dixwazim rûnê tiştekî şexsî xwe bipirsin gelo dema ez barzanî rexne dikim ez di şexsê wî da ew kurdbûna bi tirkan heya niha biçûk dibîne ya rexne dikim an ez bi rastî jî siyaseta wê de baş nas dikim û bi awayekî yani bi awayekî dizanim ji ber çi kîjan aliyan çiqasî rexne dikim mana tiştin hevdî cudan ez rast dibêjim ku ez nizanim û piştgirî dikim ne jî rexne dikim nizanim ji ber ku nakokî wer pirin yani di avakirina Türka ecema filan bêvan da
mesela ev sürüşta Türka ya netevi Arnavut'taki çekiriye. Arnavut'taki nivisan diye Mehmet Akif yani bu nivisiye meri asli xo Arnavut'e. Lebiye sürüşta emiş neva Türka o Türk bey anur edigirin. Qena pırsın. Qena kim problem jixora. Jiberku penasaya wana netewebuni ya seri da weki jbo ku xubedin qabul kirin weki polisentrik girtine. Yani ez bejim ku tu dokumentin serekleyin komara tıkan dineri beje ku ırk dil din fark etmeksizin. Yani beje ku nejata te çue zaman te çue polite çue fark nakay. Kasen ku nav Türkiye'de dijin ukura de bejin Türk ev Türk'ün de bejin. Ev de asli xuda penasaya ka polisentrik e paşo. Ve ku beje ku yani di nav jiyana rastî de tercümeya vê yekî ev e. Her kî dibî bilave ve em ê we heman çerxê de bihêrinin û dawî de bikin Tirk. Ev qas. û ev yeka jî bûye. Lê ya me da meseleya nijat çi ye û netewe çi ye mirovên me pir tevlihev dikin. Müsaade te dixwazim müsaade bidî tenê dixwazim nûnek biçûk bidim. Yên me çima tevlihev dikin û çawa ev tê bikaranîn bi fikra min mijareka pir girîng e. Yên me netewebûnê û nijadbûnê wek hevre dibînin û hemû her duyan jî wekî xwîn wekî biyolojîk diya te kî ye bavê te kî ye dibînin. Yani dibêjin ku bo nimûne Mehmet Metiner diya yo Kurd e bavê yo Kurd e. Okey. û Mehmet Metiner bence Kılıçdaroğlu anha ji ber ku yereya xebir ez dibêxa Kılıçdaroğlu xwe Tê bavê xwe ne dî her çi be Kurd e. Wisa difikirin ya dibînin eslê xwe Kurd e. Ev meriva zimanê Kurdî diaxive na. Li gor çand rabûn rûniştina Kurdan dijî na. Aliyê polîtîk va ji bo berjewendiyên Kurdan kar dikin? Na. Aliyê aborî ve ji bo berjewendiyên Kurdan kar dikin? Na. Aliyê çandî va? Na. Hiç şekî tune ye. Beramberî vê hemû van waran da ji berî Kurdan kar dikin erê. Lê dema ku ev kesa kar dike Mehmet Metiner an Kılıçdaroğlu an İbrahim Tatlıses an Nizamkivki. Dema ku van kesana kar dikin hêza xwe pereyê xwe dema xwe ji bo berjewendiyên Tirkbûnê û dewleta Tirkan bikartînin. Dema ku Kurd yan jî Tirk vê digerin Kurdbûnê biçûk dibînin dibêjin ku ya binê rewşê aslê xwe Kurd e. Yani bir mentaliteyê cardin dibare dikin dibêjin ku Kurdbûn tiştekî bê asl e. Meriv Kurdbûnê bawer nake. Kurdbûn ji xwe Kurd xayînin ji bo xwe. û vêya destê Kurdan xwe dike. Eva rabêjeka eva gotineka pir xurt e nav me de nav Kurdan da. û Kurdan vê yekê gelek bawer kirine. Heke ku em pênaseya xwe na netewebûnê ne li gorî xwînê bikin ne li gorî tiştekî biyolojîk bikin divê wiha bibêjin. Em bibêjin ku diya te bavê te kîkîra raza ye yan jî ne xema me ye. Tu ji xwîna kê hativî dinyayê ne xema me ye. Ya xema min ew e ku tu rabûn rûniştandina xwe, gotinên xwe, karê xwe, bi hêza xwe, tevahî bi hêza xwe ji bo çi kar dikî? Gel ku tu ji bo berjewendiyên Kurdan û Kurdistanê kar dikî ji bo min bi Kurdî. Bo min hiç fark nake. Ji xwe heket meriv neteweperweriya xwe yan jî pênaseya neteweperweriyê vî awayî bike bi rastî jî vê demê hewce nabîne ku meriv bêje netewe hin kesan derveyî xwe dihêle. Belê neteweya Kurd mecbûr e hin kesan derveyî xwe bihêle. Kîjan kesan? Kesên ku dijberî neteweya Kurd dijbîntiya neteweya Kurd dikin. Lê hemû kesên ku berjewendiyên xwe navê neteweyê tê de bibînin ew kesana heke xwe re bêjin Kurdin Kurdin heke xwe re bêjin ku eslê min Ermenî ye Lazer Nizamçî jî ew diştin lê wek netewe parçeyekî Kurdbûnê min. Yani pênaseya polîsentrik ya netewebûnê ev e bi vê em vê yekî di nijadê ve tevlihev nekin. Min dixwast ez vêya ravê bikim. Belê rojda spas dikim. Pirsekî dinên bipirsim girêdayî vana hemûya yani em xwe dor bi dor terin. Rojda tiştekî din vala min dikişîne yani nizanim tabii rastiya ya dîrokî çiqa em bêjin nesne yani objektif ez wî jî nizanim. Wek anha di raya me da wek fena mod yani ji wek fena em bêjin çi bêjim pêlekî
دنا تطبيقي دنا برا جناو يعني فيمينين يعني فيمينيزمي ام بيجن نتو پرورية دا اوكي هي problemeki heye. Yani jineki feminist be ne kare be netev perver mecari disa atsayra vakti kiri bu. Yani jineki netev perver be ne kare be feminist. Jineki feminist be ne kare be netev perver. Ve hayvan her düşmeni hevin. Yani konträr hani konträr havan heye u behevra lehev nayne. Ama تقابا ام بيجن الوجاي ميزاتكي الهنري يعني باشي هنري دني ميزاتكي تشتكي عاجي تونه حتى بلا كيس يعني قالك جنين ام بيجن نفيسكار يعني هيكل تم شيوه فلان بيفانتو ميزاتكي توجد زاني هستين واني نتاو پروريجي فيمينيزم مجبر وكهن وخرتم وحتى ام بيجن آسو يوان پرجارا هلبرین خوش من تشتا دگره جویجیه دگره یعنی بیاد تجی فمینیسم نتو پروریا فمینیست یعنی فمینیسم نتو پرور ام کرد کارن جخورا تخناف جیانا خو و بویا داخوازین خوین سیاسی بناو بکن یعنی ویا لحب بینم چونکه حوجتیا من آنها اسم بیاجنی کرد پرانی بویا هیه یعنی حتی اما فی نتوی یعنی پیناسه نتوی ی اورجینال و دیروکی قبول نکن ویا نپارسن feminizma meclis tişkirana be beşin dini jeneras ekolin dini tişkirana yani ez verdi benim evci zaten ember bir hılbijartını terin Türkiye'de mesela mejara yakşi mafi jina u revşa jinaye devirda yani jini kurt ez khazım yani kemasi devirda dün netev perveri feminizm behevra çava terer rojda fikri te khazım یادشی که وها هیا گلک جاران بلکه چند خال هنن در حقابی مجاریدا یک اول کو تر گرینگ من باخبه ناو بتایبت پشتی هاتنا من اوروپای و پشتی به گلک از بیجم کو تابدیری من ناو پیان با گلک اشتکم فرق من دیگه اوه ناو مدا ناو چند و جواکا مدا چی که وها هیا اما کو تو بحثا ایدئولوژی کی دکن دیگه بیجه کو او تمام باشه لی او ایدئولوژی نکاره که پروبلمین محامیان جاره سر بگه نها چیک وها هیه فمینیزم دیرو که دا جوبه پاچلا نتویتی درکتیه فمینیزم جه ناو چینا میدل کلاس یعنی چینا ناوین و یا بلند جنین خوک فرانسیس خوک انگلیس خوک آلمان تدیدن همان دمیده جو ناوان درکه جبو بتایبت سیده yani pila yekem ya feminizmi جبو مافی جنان یا هلبجارتنی دست بکر ویکی و پاچه feminizm edi راستیجی بلکه به سدان نوانسی نو از بیجم که دولمند بو و هر دری هر ملتی هر جنین هر parti dünyayı legori çiruvek veki kirin yek tiştek وها هيا افتقاسه وek jin ام مجبورن جبو مافين خود کار بکن بخابتن ام مجبورن جبو فيها دو اسيك وها هيا وك جن و كرد حياكو ام نقاربن هاراستنا يا هري بنجهين يا اوليا جياني اوليا هبونا مفاد لكن ام نقارن مافين خوين وك جن جب دست بخن وان هر دك جب هاچلا هبو دردك هبن يعني feminizm nikare tenaseri xwe hevahiya problema me çare ser bike netewperwerî jî nikare bi teneserî xwe problema me çare ser bike em mecburin ji bo her duyan bi hev re kar bikin bixebitin tîk wiha heye yên ku vê rexneyê dikin her yani heman demê de her tim wiha dibêjin qaşo netewperwerî mêre bi aliyê mêran ve hatiye çêkirin ataerkîle bafsalare jinan tuk dibîne jinan derveyê xwe dibîne ji bo wêya jî feminîzm derveyî netewperwerî ye lê heman demê de dema ku em dibînin ev tişta heye netewperwerî destê jinan û mêran belê bi rûyekî mêrane bafsalar gelek caran tê birêxistin kirin lê wek jinek jî ev maf û pêwîra me ye bi taybet pêwîra me ye ku em müdahaleyî netewperweriya xwe bikin yani anha tiştek wiha heye em bêjin ku em tenê jinin em feminîstin
probleme kamme bir netoperi yani em naxazin tevli netoperi bıkın em ne problema me tek em mecburen aliye xune Kürt inkar bıkın. Tütü em binin problemin xune grîdayî nasnameya me ya Kurdbûnê ve inkar bıkın çünkü em nikarin mafê xune hebûnê biparîzin. Sesê netewperweriya Kurdan ya ku çê dibe burada em mecburen ciyê xwe bigirin. Bo numune ez dibînim ku mesela gelek cara çavderiyê min bi vî rengî bûne ji ber ku min gotiya tevgerên me ez hêvî dikim yani taybet nav nifşa nû da tevgera netewperwer ez hêvî dikim ku ne ew qas refleksîv be mesela heger refleksîv be yê wiha be yan ji hin çavderiyê min ên neyînî mixabin wiha hene bo numune siyaseta major ya Kurdan behsa Kurdbûnê bile êdî nake tenê behsa hin tiştên pir amorf dike bi rastî em nizanin rastî jî çi tê xwastin her rojî diguhere rabêja wan gelek caran û yani kesên nûnertiya wê dikin cuda cuda çîrov dikin yani bi awekî hemdî xwe dixwazin wiha bikin lê dawiyê da van kesan dişa nîşan didin ku ji bo jinan ji bo mafê hemû hebûnan em kar dikin filan û bêvan wekî refleksa vê yekê kesên xwe re dibin netewperwer diçin xwe bispêrin îslamê diçin xwe bispêrin çandeka pir mêrane bavsalar û em dizanin ku netewperweriyeka ji xwe bispêre îslamê xwe bispêre çanda misilmaniyê xwe bispêre çanda mêrane bavsalar wê nikaribe me wekî jinên Kurd biparêze yê pir zû serê nanduya xwe vegerîne me û wekî jin em mecbûrin müdaxileyê vê yekê bikin ji ber ku em parçeyekî bên neteweyê ne û netewetî parê me xwiyê jî ji ber vêya pir girîng e ku em feminîzmê û netewperweriyê bi hev re bidomînin bi fikra min rastî ji dîrokî meriv binêre navbera wan de tu nakokiyek ji tune ye yani ew nakokiyên ku pir zêde balê dikişînin ser ji ber çend ji berên rastî jî yani nav rabêja Tirkan, Tirkiyeyiyan û Bakurî Kurdên Bakurî da hatiye çêkirin ew e yani di cîhanê de problemeka wiha tune ye ya rast di cîhanê de meriv pir rehetî dikare bibêje ku ez feministeka nasyonalîstim meriv pir rehetî vê dikare بله روژده gelek spas ya rastî ev mijarekî pir kur û dirêj e yani bi deqe û saetekî du saeta pir jê re têrê nake lê me wekî qise kiribû em beş bi beş terin ji bo vî beşê em bêjin şîroveyên me aqasane eger tiştekî tê zêde hebe tu dikarî lê zêde bikî tiştekî tu bixwazî bêjî heye yani ez hêvî dikim ku bi awayekî rêk û pêk min karibe ku ez bînim fikrên xwe rabe bikim her wiha dema ku me ev bername par vekir ser YouTubeê em ê bînin hin çavkaniyên ku em dixwazin were par vê bikin bi taybet derheqa pêwendiya navbera feminîzm û netewperweriyê da her wiha pênaseyên netewperweriyê da ez ê linkê wan hemûyan çînim Ferîde xan hûn dikarin bin kanalê de par vê bikin ji ber ku ez dizanim dema ku meriv wiha daxive navbera sî deqeyan da meriv fikrê xwe dibêje ne hêsane ku meriv çavkaniyan jî bide ne hêsane ku meriv rast dibêje ku ez wekî bingeh çi bikartînim û çima wiha difikirim û ez rastî jî naxwazim bê çandê zêdetir bikim ku mirov derdikevin û gelek gotinan dibêjin lê meriv rastî jî nizane ev gotinan li gorî çi ji ku derê anîne yan jî meriv bixwaze derheqa vê mijarê de bêtir agahî hil de meriv çawa dikare vê yekê bike ji ber wê jî ez dixwazim bêjim ku vana fikrê min ên şexsî ne lê her wiha hemû çavkaniyên ku tenê hişê min yên berdest yên ku min ji bo vê bernameyê xwendibûn careke din çavê xwe lê gerandibûn ez ê wana par vebikim بله روژده gelek spas ji bona tevlîbûna te wek me gotu wek gul desteyekî yani wek desteyekî biçûk bû ji bona vê mijarê em ê hîne gelek caran ser netewperweriyê bisekinin destê te saf e rojde te dema xwe me di bernameyên pêşerojî da dibe em her du yan fexriya du yani bêguhertin yan ji nêvanên nû ji werin tevê me bibin
لی ام لسر ناوین واشان کووارا زارمایی ام خباتی خو برنامه خو بدومین جاره که دنیز بهیج فرید دمیر و همو ته و تماشاوان شوپینر آنگهداری مل کد ببره به سلام دکم حرمتی خوشوان رتینم زمها سرکفتن و بختواریت خازم ببینم خوشیه دا سپاس تریبه سرچم